Navê min Ferhad e, Ferhadê Sêdiq im, xwedî dikanê çelê heştan im. Dikana min çelê heştan e. Xwesteka me ji belediya me Kobanî, em vê re dibêjin şaredarî ew beledî. Ino çelê heştan şarekî pirî mezin e, navê xwe çelê heşt in. Geres ino çelê heşt çelê heşt be, nav û deng e eyn. Bes ema tama makîna tine ne. Eyn zarok têne cem e dikanê bi gazinc in jî. Em dixwazin ji beledî makînê hane zêde li vê derê li çelê heştan dixwazin kêm bikin. Walla vî tiştê ez rexne dikim ji ber şar teng e li vê hêlê mekteb in li vê hêlê mekteb in makîne li sekeyî ne rê teng bêye hat jî çêdibin û makîne jî bi keyfê xwe nikarin herin werin berê Heger bo mokinê mekteba te nebe sê mokine kon herin werin. Vê hilê girtine, vê hilê girtine ji xêrî mokinokê nikonê derbas be. Gereze cî çêkirine vegerine cî mektebî hone çêkirî. De hîcar beledî dikira zû çêbikira. A nizam şar şarê çel û heştan. Şarê çel û heştan teng bî. Li vê hêlê makine sekinin, li vê hêlê sekinin wela zehmetî çêbî. Lazim e em ji wan rica dikin, lazim e mekteban zû çê bikin, mekteb rabine wê derê. Çêtir e wanî wela hadis çê dibin. Qas sefer pir dibin. Qas sefer yanî va şara teng ne. Yek vêre kê wer kesoyekê tiştekî bikire nikare bisekine. Rê teng dibe. Zanî. Serokê Şaredariya Bajarê Kobanê Faris Atî, Gor rexnê hûn dibêjin gor we rexnê ji gel girtî we reportajê ji milet re çêkirî. Taban mektebê makînan gor projeyê hatî çêkirin gerek di mehê pêncan de me teslîma xwediyan kira. Yemanî hinekî zirûf ne dervayî jor îmkaniyatê me dervayî îmkaniyatê me çêbûn. Wê çaxê baran bariya lêne mezin hatin. Ew aliyê têhanê ku me kê ji wan re hinek me teban rê ji wan re beqaye kiriye. Me pirsgirêk nehane çûçik hebûn me gişkî çareser kirin. Feqet di ortê mekteban de hinekî beqaye maye ku em war yê ortê wan jî wê jî beqaye bikin. Wa jî aliyetê me gor rexnê belediyatê gundan rê gundan rexne bûn û ne bes rexne tenê bûn jî rê li ser wana qut bûn. Netîce vî karî me aliyatê xwe tev hevdu gişkî şandin li wê derkê. Ana îro 5 ro ne em bêjin li xetê xerbî çêdikine. Berê jî em di botan xerbî de gelek malê milet av ketinêkê meselen cî kolan nehatine şehetandin rê rabûn. Em dûrê deh panzdeh riyan jî li wê derkê de jî me karê me tetîl bû. Nacî piştî wê em xelas kirin nacî meselen gelek mesele jî kete havînê. Havîne jî projeyê me gelek proje li pêşê me hene. Ji vî hawî me proje wan çikekî texîr bûn. Em di dawê de jî temen lêborînê xwe dixwazin. Netîce çi? Netîce dervayî îmkaniyatê me dibin.